Di van rojên dawiyê de pir behsa gaza Azerbaycanê jî hate kirin û li gor rayedarên hikûmetê gotin piştî ku ev gaz Xwedê giravî bigihêje Sûriyê wê rewşa kehrebê pir û pir baş bibe. Lê Navenda Çavdêriya Sûrî a Mafê Mirovan agahiyek balkêş belav kir. Got, Ew gaza Azerbaycanê ya ku wer Sûriyê bi kêrî torbînên kehrebê li ser gazê dixebitin nayê. Bi gotineke din, ew enefatên gazê yên ku Xwedê giravî gaza Azerbaycanê ji bo yê anîne nikare li ser wê bixebite. Yanî sîstema wan ne wekî hev e û li hevdû nayê. Ji ber vê çendê tê pirsîn, eger ev gaza han a Azerbaycanê ji bo van torbînan nabe û nikare baş kehrebê bide, nexwe çima Azerbaycan hate hilbijartin û gaz jê hate kişandin? Allah Bismillah diyerek bu Çavdêriyê got ku wê agahiyên taybet bi dest xistine ku gaza Azerbaycanê ji bo xebitandina torbînên kehrebeyê yên ser gazê nabe û ev jî tê wateya ku dê bi hemû hêza xwe nikaribin bixebitin. Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan dipirse, eger ev gaz bi kêr neyê nexwe çima Azerbaycan hate hilbijartin û çi sûd jê wergirtine? Berî niha hatibû ragihandin ku dê gaza Azerbaycanê bi riya Tirkiyê derbasî Sûriyê bibe da ku xizmeta hilberandina kehrebeyê bike. Hinek aliyên hikûmeta veguhêz jî dibêjin Xwedê giravî rêjeya dayîna kehrebeyê vê gavê baş bûye. Kilis üzerinden Suriye'ye vereceğiz. Yavuzlu ölçüm.